te go erê dest pê dike. Smirdîn Medya dîme, asdê xwe. Ez dikarî nakim, berê şaredariyê dixebitim. Em ji karavê din. Ez Necla, ji vakî nasî xwendiye. Ez Amedî me. Ez ji Qerecdaxê me. 35 sal Diyarbakir dadî. Hostê Ceyranê me. Hostê Ceyranê. Erê. De girê seran Kirmanşah. Vala me Necla, de Dransîq. Vala Sinan, de Selemanî. Delîl?